Meclisa Sûriya Demokratîk ji bo nîqaşkirina pêşhatên siyasî yên dawiyê yên li Sûriyê panêlek li bajarê Til Birakê ye kantona Cizîrê li dar xistiye. Panêl bi beşdarbûna bi dehan ji partiyên siyasî, rûspiyên herêmê, saziyên civaka sivîl, rewşenbîr û malbatên şehîdan pêk hatiye. Piştî deqeyeke rêzgirtinê, rewşa siyasî ya Sûriyê, peymana dehê meha sisiyan ya îsal û gotarên kîn û nefretê hatine nîqaşkirin. Piştre Mehmûd El Muslit û Hisên Ezam li ser pêvajoyê nirxandinên xwe pêşkêş kirine û tekez kirine ku Armanc avakirina Sûriyeke demokratîk e û daxwaza cîbicîkirina peymana dehê meha sisiyan ya îsal kirin. Panêl bi vekirina nêrînên beşdaran û û daxwaz û pirs û xwestekên wan bi dawî bûye. Em pêkhatiyê ê heremê û wek Meclisa Sûriye Demokratî em berdewam em dibêjin esasê me esasê diyalogê ew tifaqeya dehê Adarê yê di orta me û Şamê ji ber ku ew esasekî bi nivîskî hatiye û hatiye wek dibênim imzekirin di orta Serokê Sûrî de ê Berguhêz û General Mezlûm Ebdê. Serokê Hêzê Demokratîk ê Sûrî. Va dadwê Mihemed hate tekezkirin ku bilfiil eşaîrê me eşaîrê mentiqa Cezîrê ji xwe berê jiyaneke muşterek bi hevdu re dijiyan. Heme hemika tekez kir ser jiyaneke hevbeş ser pêk vejiyan li ser dijî xîtab el-kerahiyê. Ji xwe xîtab el-kerahiyê esasê wê ew xîtab el-herb şerxeke mezin dixê namila de. Lê hemika piştgiriya xwe ji ji Qesedê re, ji Îdara Zatiyê re, ji Mesedê re dane xuyakirin. لما تم رفع العقوبات.